لەگەل تەمامبوونە دوورپێچە تاخین ڕۆژهەڵاتێ باژارێ حەلەبیên dibin kontrola çekdarên opozîsyonê de. Yek ji Moskw û Dîmeşq projeyên xwe nîşandan ji bo derketina welatî û çekdaran. Taxên hatine dorpêçkirî 14 taxin li aliyê Rojhilat û Bakurê Rojhilat dikevin ji wan taxan mesakin Henano, Elxalidiya, Şear, Kermicebel, Salihiya, Rêya Bab û Meşhedin. Di van taxan de nêzîkî 250 heya 300,000 welatî dijîn û praniya pêdewîstiyên jiyana rojane ji aliyê Bakur û Rêya Kastêlo digihiştin van taxan. Lê piştî kontrolkirina Rêya Kastêlo ji aliyê hikûmeta Sûriyayê ve rêya hatina xwarin û pêdewîstiyên rojane hat girtin û niha behsa kêmbûna xwarinê li wan taxa tê kirin. Hikûmeta Sûriyayê bi fermaneke serokatiyê sozda çekdarên opozîsyonê got eger çekên xwe danin û derkevin ya xwe radestî hikûmetê bikin dê li wan bibûra. Herwiha Rûsyaya got serpêriştiya operasyonê dikir ragihand. Got sê rê ji bo derketina welatiyên sivîl hatine destnîşankirin. Herwiha rêyek ji bo derketina çekdarên opozîsyonê. Li gorî çavdêrên şerê Sûriyayê ev projeyên Dîmeşqê û Moskw dê çarçoveya plana leşkerî de tên nek ji bo rewşa mirovî. Li gorî wan bi derketina welatiyan kontrolkirina wan texan dê asantir bibiba. Ev yek jî bû sedem got şanteyê navdewletî ji bo Sûriyayê Stîvan de Mistura rabigihîna. Got proje û karên mirovî ne arkê Rûsyayê ne. Ev girêdayî rêxistinên mirovî ne û diyarkirina ebê kes ji wan texan bê derxistin. Divere bi alî û rêxistinên mirovî bêdayîn ji bo derbaskirina alîkariyan ji bo wan kesên dibin dorpêçê de. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry ragihand. Eger derket got proseya mirovî ya Rûsyayê li Helebê xapandin be, ev dê hemahengiya navbera Washington Moskw lê Sûriyayê bi dawî bêne. Eger hatû hikûmeta Sûriyayê karî bi temamî rojhelata bajarê Helebê kontrol bike, dê cihê xwe digeran û ya danûstandinên cinêv de got biryare di meha tebexê de berê ve biçin dihêz bike. İbrahim Adem, NRT.